پشتی لێدوانەکە تەلڤیزیۆنی یاسرکردەیە پارتیا کۆمونیستا سووریە هەلوێستا ویژ ئەمریکا و هەن وڵاتên ئەوروپایê derbarê Sûriyê dûserkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bersiva helwesta Partiya Komünîst û behsa Sûrî û xwenîşandana wan li Qamişlo şewtandina aleyên Amerîka û sê welatên Ewropayê û helwesta PD ji wê yekê dan. Abdirehman Şêxî endamê desteya rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di rûpela xwe ya Facebookê de belav kir. Eger em nerîna Ezîz Emero bawer bikin wek nimûne ku dibêje Amerîka û welatên Ewropayê hatine Sûriyê talan bikin yekîtiya wê ya niştimanî ji hev bixin, pirs ji Emero re ew e. Hûn çê li ser rejima Esed û milîs û zilamên wê ji qaçaxçiyê şûnwaran, pêşwazînerên şûnmayên newewiyên cîhanî û binaxkirina wan di biyabana Sûriyê de û bermîlên teqîne û çekên kîmawî ku hin bajar bi giştî rûxandin, bi hezaran welatiyên sivîl kuştin kirin qurbanî dibêjin. Şêxî serbar kir ku Partiya Komünîst milîsên Îran, Lubnan û Iraqê çawa dibînin ku xelkê li gor nasnameyê dikujin û mal û milkên wan desteser dikin, yan jî Partiya Komünîst bûye partiyeke şîî. Şêxî di gotara xwe de berê xwe da siyasetmedarê Kurd Ezîz Emero jê pirsî çima artêşa we û hevpeymanên wê yên Rûsyê rûbirûbûna artêşa Tirkiyê nekir, dema berê xwedana Efrînê û dagîr kir. Di dawiya gotara xwe de endamê desteya rawêjkariyê PDKSê Abdurehman Şêxî got ku Partiya Komünîsta Sûrî bi tenê gotinên desthilatdariyeke her tiştê ciwan li Sûriyê xira kir ji ciwanî xist, welat bi tevahî rûxand û wêran kir. Her di heman babetê de û aliyekî din. Umer Koçerî endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û sernivîserê Rojnameya Kurdistan rexneyek di vê derbarê de di rûpela xwe de dibin sernavê Bekdaşî û xewna Ehlil Kehf belav kiriye û tê de dibêje. Nivîser û rewşenbîrên rêxistinên PKK guhê me kûn kirine. Hingî dibêjin çima partiyên nedibin sîwana rêveberiya Xweser de wata partiyên Encumena Niştimaniya Kurdî moleta çalakî û xwepêşandanan ji rêveberiyê wernagirin. Pirsa me ji wan re jî îro ew e gelo Partiya Behs û Komünîsta Sûrî moletên xwenîşandana xwe ji rêveberiya Xweser ku hotê de aleyên her çar welatan şewitandin wergirtine yan na. Koçerî serbar kir ya rast herkes dizane çi ye rejim di navenda Qamişlo de ye û pir bihêze jî tu etîrafê bi rêveberiya PD nake. Ya din jî ji destpêka salên şoreşê ta îro Partiya Komünîsta Sûrî yek daxuyanî derbarê kuştina rejimê ji Sûriyan re bi hemî alavên leşkerî wek top, zirîpoş, bermîlên teqîne û êrişên asmanî dernexistiye serbarî kuştina welatiyên Sûriyê bi çekê asmanî yê Rûsyê. Pirsa ku divê ji partiyên Behs û Komünîsta Sûriyê were kirin ew e eger hûn wekî ji berê ve dibêjin hûn dijî sitemkarî û dagîrker û sahiyûniyanin hemî welatên destwardanê di Sûriyaya muqeddes de dikin ji bo çê we aleyên Rûsya û Îranê ku wan xak û rûmeta Sûriyê dagîr kirine neşewtandin û hîn jî hûn dibêjin em li ser armanc û sloganên xwe ne yan hûn nû ji xewa xwe ya wekî Ehlil Kehf rabûne. Asayişa PD li kur bû gelo ew xwepêşandan jî ji hev xist û êrişî wan kir wekû çawa êrişî çalakî û xwenîşandanên partiyên NKSê dike tevî got eger xwenîşandan ji bo pirsgirêkeke Kurdî giştî be wek amara rejimê ji Kurdan re ya şofînîst ji bo çê tenê ew asayişa PD har dibe dema ku kombûneke piçûk ji partiyên NKSê re tê encam dan.